Ji bajarê Amedê Dembaş temaşevanên hêja em di taşteya li gel dostan de bi dostekî hunerê ra ku di heman demê de dostekî me ye jî Birêz Şener Özmen re li gel hevin ku ew bi xwe hunermendê hevçaxê an jî hevdemê ye dinya hemû rewşenbîrên cîhanê ji Kanadayê heta Amerîkayê, Ewropayê, İsraîlê gelek rewşenbîr û hunerhez wî naz dikin. Lê ji ber ku hunera hevçax di nava Kurda da di her çarperçeya da jî heme qen naye zanîn di nava civakê da naye naskirin. Bi xêr hatî Birêz Özmen. Xêrindar bî maşallah. Vê pirsin ev hunera hevçax, hevdem li perçeyê Kurdistanê her çarperçeya jî Bakur bi taybetî kes hene pêre eleqedar dibin ji xeynî we? Arast berî ku ez bersiva vê pirsê bidim, dixwazim qenebe pariyek bêjî li ser têgiha hunera hevçax ez rawestim. Bê hunera hevçax çi ye? Digel vê jî wê neyê têgihiştin. Lê dîsa jî dixwazim bibêjim. Piştî salên şêstî li dinyayê bêhter li navenda Ewropa û Amerîkayê bîr û boçûnên ku li dijî modernîzmê derketine di binê heman sêwanê de bicih bûne û ne tenê em bêjin keval, pentûr û peyker, sinema, video û em bêjin hunerên têgihînî conceptual art jê re dibêjin û axaftin bixwe û bêhtir performans hunermend êdî xwe bi wisa bilêvkirine bi navkirine. Ev jî Hunermend hunereke bi disiplîne yan dervê disiplîne ye? Belkî jî niha bûye disiplînek. Lê wan çaxan ji ber ku ev konsept ne zelal bû lê navek dixwast û navek lêkirin. Ew jî bi İngiliz gotin contemporary art, Almana got aktüelen Kunst mesela, Türk jî gotin güncel sanat. Ya rast ne hewceyî wê bû ku em modebû navek lê bikin di Kurdî de. Lê heger pêdivî bê em dikarin bêjin hunera hevçax. Rast e pirsa te li tu perçeyên Kurdistanê zêde nayê zanîn, heta li hinek perçeyan qet nayê zanîn. û ev jî tiştekî gelekî normal e. Ji ber ku merheleyên modernîzmê yani devletên em bêjin desthilat ên dijmin nehiştine ku em wan merheleyan wek gelên dinyayê di dema xwe de bijîn. Başa vê Qetî bûne yani. Niha bi qasî ku min ji vê hunerê fêm kir li welatên Ewropayê zêdetir kesên karsaz, kesên ku bi awayekî aliyê wanê maddî hinekê li pêşin ew zêdetir berê xwe din vê hunerê yan şopînerê vê hunerê ne. Bez li Bakur karsazê me jî planiya wan heye wan ji vê hunerê tune ye yan ji ew kesên ku di hêla maddî de hinekî baştirin. Çima? Ji ber ku tenê berçavkekê wan heye ew berçav jî siyaset e. Ji ber ku her tişt di nav siyasetê re diçe û kirasê siyasetê li xwe dike tiştekê din nabîne. Yani ew kir û kiryarên hunerî entelektüelî ku dervê em nikarin temam bêjin ku derveyî siyasetê ji ber ku siyaset xwe jî di nav vê meseleyê de lê nabînin û nedbînin ne jî piştgiriyê dikin. Lê berî vê divê bibînin ku piştgiriya vê yekê bikin çünkü tiştekî navnetewî ye. Di ku da tê nîşandan ev huner? Galeriye, müzexane û mekanên serbixwe ên ku mebest ne jê em bêjin bazareke yan jî ticareteke û li gelek deverên dinyayê. Li Kurdistanê qet galeriyeke bi vî rengî, müzexaneyek bi vî rengî tu hay jê hî? Hebû yani navenda hunerê Diyarbekirê hebû bi navê DSM lê êdî galeriyeke wê tune ye û ên şaredariyê hebûn lê êdî ew jî tune nin. Niha li tu derê tune ye? Nexêr tune nin. Başa. Wan tevlî biyanala jî dibin biyanalên navneteweyî. Wan çû ku derê zêdetir li ku derê ve hunera xwe nîşanda?
li hemû dünyayê li bêhtir gava ez sîviya xwe li jinenîgerê xwe a hunerî dinêrim sadî heştê pêşenge min li navenda Ewropa li derketine. Li kîjan welatî? Almanya, Britanya û em bêjin Fransa, İtalya û gelek bajarên Balkanan hema piranî li Ewropa belê. İsrail û Amerîka. Ew jî tê de tabii rojhilata navîn jî û Asya jî û Amerîka jî tê de. Başa desthilatdar li vê hunerê çawa dinêrin. Mesela qet sansûrekî, qedexeyekî li ser berhemên hunermendên hevçaxê hene anna? Em bêjin sedî sed tiştek wisa nebêjî ji ber ku ew jî tê naxin ew çi ye. Lê gelek em bêjin şahidiyên min hene. Mesela wek gava em li Ewropa li müzexaneyekê em pêşengeheke navneteviyê em pêşengeheke vetkin balyozê rûr jî tê, Tirkiyeyê jî tê. Ji ber ku em ji Tirkiyeyê diçin wir. Berê wisa bû dihatin hinek pir me xwe dikirin, aciz dibûn. Hinek jî gelek baş Pêşwazî dikirin. erê têkilî bi me re datanîn digotin em bi we şanazin. Hûn ji Diyarbekirê tin, Diyarbekir navnîşanake me ya din e û tiştan wisa lê qedexekirin biya min xwe qedexekirina hunermend bi xwe ne xeternak dire. Divê hunermend xwe qedexe neke. Ên din li dinyayê her derî rû didin ji bo. Başa dema ku hûn diçin biyenalan hunera xwe pêşkêş dikin. Yan fikrekî, hezrekî, projeyekî dema tê bîra we hûn ser kar dikin di hunera hevdem, hevçax de. Bêhna etnisîtê, bêhna kurdayetî jê tê anna? Bi min gerek were, divê were. Ji ber ku em Kurdin. û em bi hunereke ku ji vî welatî derçûye û bingeha wê xwe ev welat e û pirsên vê vî welatî ne divê hebe. Pirsgirêkekê me em bêjin pirsgirêkekê me wisa divê hebe em divê em vê jî bişopînin li her deverî li her derê dinyayê em gelekî bindestin. Ne tenê bêhnavê kirasekî neteweyî jî lê ye û ji piştî salên 2005 ve video, wêne, pentûr, keval û çi tiştên ku li Diyarbekirê, Batmanê yan Mêrdînê çûnke ez li ser navê wan bajaran jî dipeyivim çêbûbin hatibin çêkirin erê kirasekî kurdîniyê li wan e li bejna wan e. Dema ku hûn diçin biyenalan li galeriyekî hûn hunera xwe pêşkêş dikin û bêhna kurdayetî jê tê. Hunermendên Tirk ên hevdem, ên hevçax çi reaksiyonê şerê we didin? Berê gava ev pirs ji wan dihate kirin ji bo ku xwe Yekîtiya Ewropa yanî wek hunermendên yani kuratörên dewletekî demokrat bidin nîşandan digotin vaya Kurd jî nav me de hene, hunermendên Kurd jî nav me de hene. Wek bêjin hani wek vê hevokê ji nû ve saz bikin Kurd dibin wezîr ji li vî welatî çi pirsgirêkên wan tune ye. Lê ev tiştekî balkêş ji ber ku biya min hunereke hevdem a netewî çênabe, nabe ji xwe. Ev li giyanê hunerê ji xwe nabe. Lê erê ew bertek dibin gava ku welatê ku em ji wir tên li kunyayan tên nivîsandin her û her me wekî Tirkekê didin nîşandan. Vê dawiyê ew jî bi em bêjin bi gotinên me, bi pêşniyazên me ev meselê jî hêdî tê guhertin ku li wir qenebe bila Tirk neyê nivîsandin ji ber ku Tirk hunermendên Tirk xwe jî ji vê yekê acizin. Yani ji Tirkbûnê acizin. Lê ême bêjim em rewşeke din dene. Lê gelek caran min gelek caran li müzexaneyan dîtiye dibin berhemên me de dinivîsine ji rojhilata navîn mesela
Türkiye jî nayê nivîsan divê rojhilata navîn. Hunermendê ku ji rojhilata navîn tên belê. Hûn çawa dikarin vê pirsgirêkê çareser bikin? Em nikarin, ev ne de destê me de. Lê em dikarin wek hunermendekî takekesî em helwestekî diyar bikin. Ji ber ku dîroka mina hunerî ne dîroka hunera Tirkiyeyê ye. Yani ser navê Başûrê Kurdistanê eger hûn bikaribin dibin wî navê de biçin. Çimana. Nave Ez ê kêfxweş bibim. Bila bes ew qebûl bikin. Yani ez ê kêfxweş bibim. ve tu projeyekî heye ku hûn huner hevçax li Kurdistanê li her çar perçe yan jî perçeyek guncav hûn bidin naskirin hûn hewl bidin ku ew potansiyela heyî ya nepenî ve şartî derkeve ser yerdê. Spas ji bo ve pirsê ji ber ku ev xwe û xeyaleke min e hem wek hunermendekî hem rexnegirekî hunerê ku serê xwe bi van mijaran em bêjin êşandiye. Ez dixwazim li Başûrê Kurdistanê qenebe ew derbin navendeke biyaneleke navneteweyî nizanim wekî jan bajar bê lê ez dixwazim qenebe têkiliyeke peywendekê bi vî awayî bi Başûr li gel Başûr deynim û em vê yekê bikarbînin ji ber ku ev wekî pêdîviyekê her roj xwelme ferz dike. Hûn dikarin hemû piraniya hunermendên cîhanê yên navdar bibin Başûrê Kurdistanê bêjim li Hewlêrê. Helbet, çimana. Yani sinema van diçin, müzik van diçin. Çima li dünyayê ew ku bi vî hunerî hatine naskirin wek Ai Weiwei, wek Tracy Emin. Çima neyên Kurdistanê? Bandora van hunermenda bawayekî pozitif an jî negatif li ser hikûmetên welatê xwe hene anna. Ai Weiwei hebû. Li ser pirsgirêka mafên mirovan hinek em bêjin aloziyên wî hebû bi Çînê re, bi hikûmeta Çînê re, bi dewleta Çînê re. Li piştî ku pasaporta wî hat dayîn û derket Ewropa êdî hemî kunsthalle em bêjin mekanên hunerî û galerî deriyê xwe ji Ai Weiwei vekir ji ber ku nav û deng e û hatta belkî jî tê jî zanibî yekem hunermendê ku li ser alan Kurdî performansek li darxistibû ku êdî filmekê jî li ser koçberan çêkiribû. Hûn hev naz dikin? Belê. Weqet hûn bi hev re axivin çünkü tu ji li Almanyayê bi nû hatî. Hûn bi hev re axivin ku li Hewlêrê tiştekî wisa hûn pêk bînin te jê re tiştekî wisa got? Naxir lê ev ne tiştekî mezin e ku em bêjin çawa bêjin ne tiştekî ku ne pêkan bê. Her dem tekilî me wan hunermendan re heye û ez dibêjim ew ê bipejrin ve qebûl jî bikin ku em pêşniyazekî wisa em biçin bo wan. Başa birêz Şener Özmen, zor spas dikim ji bo vê sohbeta te xweş. Temaşevanên hêja em ê careke din bi taştiya li gel dostan re bi dostên din re dîsal gel hevin. Dem baş.